Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja wek hûn dizanin her roja pêncşemê em roniyê davêjin li ser berhemek nû ji berhemên hunermendên xwe. Îro ji em ê behsa berhema nû bikin ya hunermendê Kurd Hesen Dêrikî. Straneke hevbeş li gel hunermendê Ereb yê navdar Ednan Jibûrî derxistî bi navê Dêbla Dêbla ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê û agahiyên bêhtir ji hunermend Hesen Dêrikê wê bi me re bi riya telîfonê lê dest pê kê ka em bi hev re li perçeyek ji stranê guhdar bikin. Niha jî hunermend Hesen Dêrikê bi me re bi riya telîfonê. Roj baş. Roj baş mamoste serçava silav û rêz. Silav û rêz ji bo te. Destpêkê em bêjin pîroz be berhema te yî nû ya ku li gel hunermend Ednan Jibûrî we derxistî Dêbla Dêbla. Pîroz be. Sa sax bî inşallah gelek gelek spas ji bo va gotinê te xweş û her hebî her sax bî inşallah. Gelek spas ji bo te. Ka em nas bikin mamoste Hesen plankirina çêkirina vê stranê çawa çêbû? Belê mamoste silav rê ji bo hemî xebatkarê bûyer. Gelek spas. Em serkeftinê şeware dixwazin ji bo vî karê pîroz bi rastî jî hûn hunera Kurdî xwedî derdikevin. Destpêkê me ev stran me hilbijart em bêjin ez û mamoste Fêsal Hesen. Her wiha mamoste Ednan Cibûrî jî silavê me ji bo hemî xelkê me Ereb jî hene. Em me nîqaş kir me got em tiştekê hûlê çêkin. Tedî gelê me û miletê li Cezîrê em bêjin Qamişlo, li Dêrikê, Girkê Legê gelek niştecî nav hev de dijîn, Kurd, Ereb, Siryan. Me got em tiştekê hûlê çêkin. Her demî me me gelek stranên em bêjin şoreşgerî û netewî jî me çêkir. Me got em ê vê halê wek Em bêjin tiştek cida em ê çêkin ji bo hezkiriyê dengê me. Rastî jî me ev kar me nav xwe de nîqaş kir. Me got tiştek hûle lehn em bêjin gerilî ye. Gotinê Kurdî min danîne û gotinê Erebî jî mamoste Xidir Abdullah danîne ez bar dikim. Her wiha me li cem Fêsal me ev stran amade kiriye Fêsal Hesen Stîdwa Dûst. Li bajarê Qamişlo û hinê em bêjin azfê azfên Kurdistanê jî beşdar bî cima. Destê wa sax bî yanî me karê kûlê çêkir me nav xwe de hilbijart ez bê bar dikim keyfa milet jî gelek jê re hat yanî tiştekî cida ne wek ne wekî her carê jî teqebila vê tiştê kirin. Gelekî te nameya xwe got rastî te armanca xwe ji stranê got ku em li herêmekê dijîn ne tenê Kurd in gelek pêkhateyên cuda li vê li vê bajarî henin xweş e ku em stranên xwe bi hev re bibêjin her yek bi zimanê xwe. Niha armanca xwe te anî ziman. Mamoste Hesen bawerim berhema te yekemîn di sala 2006an derket. Navê stranê ez ê îro aşiq bêm. Niha ta niha gelo jimara berhemên hunermendê Kurd Hesen Dêrikê bûne çend, jimara klîpên te çend in ta ku xelk nas bikin mamoste Hesen? Gelek gelek spas bo va gotinê te mamoste bi rastî jî em bêjin meselê klîba ez bêjim zêdê 25 klîba jî min çêkiriye yanî çend klîb nava de evînî ne ez bêjim yanî em bêjin ku gerêlî jî min xwendine lê bêhtirê bêhtirê klîba û ya hatîn xwendin te dît em di rewşekê şer de ne em rewşekê Hûn hemî jî dizanin wedayê Rojava beriya beriya demekê çiqas em bêjin şer û pevçûn lê çêbî û em mecbûr bin gor xortê xwe, ciwanê xwe, keçên xwe ku îro canê xwe li ber vî welatî de din, ber me de din, ber va zarokê vî gelê de din em mecbûr in. Ji ber vê yekê min gelek stranên em bêjin şoreşgerî min xwendine. Ser bendava Tişrînê, ser YPG, ser YPJ, ser giştî Kurdistanê ez dixwînim. Berhemê min zêde yanî em bêjin yê klîbata zêdeyê 25 klîbê me hene. Û berhemên dî jî em bêjin çend kasetê me hene em bêjin ne yanî em bêjin çawa bêjin te ne kasetê em bêjin şoxlê dîlanan e. Belê belê. Ew kasetên te bêjî semaî û va tiştê holê yanî ew nîne bes tek tek em dadigirin stranê semaî stranê evînî jî em tek tek çêdikin yanî dema berê te dît kasêt çêdikirin niha ew tişt kêm bûye yanî hê te stran xilas nekirî roja dî ser sosyal medya derdikeve. Zû belav dibû zû berhem derdikevin. Bîne tek tek yanî em strana tek tek dixwînin. Dem tê xwestin wilo ku berhem tek tek derkeve her fetrakê her demekê rewş hatî guhertin nerîna te çawa yî divê di xalê de? Xwedê mamoste ez çawa bêjim te ji xwe dem tu bêjî hemî tişt hatiye xeyrandin tiştek wek xwe nema yanî Ez bawer dikim holê bêhtir milet teqebila wê dike. Yani kesek nema welê tê êdî seyra em bêjin kasê dike bikê bi saeta seyrê bikê. Ew tişt nema te dibînî stranik yani çiqas stran xweş e jî midda wê em bêjin bila çiqa ketir ketir bimîne di heyv sê heyva yani stran xilas dibe. Ew rihê berê tê de nema mamoste. Te nas kir berê Yani dema hunermend ke stranek du ew stran em bêjin bi sala dima. Gelek stranên gelek stranên berê jî yên xweş yên duê dema resen em bêjin çê dibûn niha kotlê guhdar bike ew xweşî ta nifşê nû jî pê hest dibe. Mamoste tu rast dibêjî bes em bêjin ew rihê ew rihê stranê nema yanî berê hunermend dikê tembûra xwe bi dengê xwe stranik digo em bêjin bi sedhezara lê guhdar dikirin û û jê jê aciz nedibîn. Belê belê. Bes eman dema em niha dibînin stran çi qas xweş e jî û tu musîqê pêşketî yanî kemanatin, tembûrin, îqaatên hemî tiştên jî yanî ew stran zêdeyê 4-5 heyva namîne. Di borê yek dî dikeve dewsayê de. Bes dema berê ne welê bî. Belê belê. Stranê de bî heta weke vê deqê jî stranê berê Her her em bêjin bêhtir reh tê de heye. Belê. Yani bêhtir dimînê em bêjin mejiyê yê guhdar dikê de. Reh tê de heye. Belê niha gelek xalên girîng te anî ziman. Mesela çiqasî Pêşketina teknîkî çêbûyî. Mesela pêşketina teknîkî di warê belavkirina muzîkê de, tomarkirinê de, niha bûyî dema dîmenan. Lê ez ê behsa xalekê taybet bikim. Mesela nûkirina berhemên folklorî gelekî hestiyar in. Ev yek dema ku di vê rewşa niha de tu çawa dinirxîni nûkirina berhemên folklorî bi taybet yên kurdî? Mamoste rastî pirsa te jî pir cihê xwe de hat. Yani ev stranên stranên folklorî gerek her hunermendekê her. Însanê xwedbînî Kurd ser muzîka Kurdî, ser stranê Kurdî dixebitê, gereke li çand û hunera xwe a Kurdî ya resen lê xwedî derkeve. Yanî ev folklor em bêjin bi hezarê sala hatiye parastin. Çênabe ez herim ji ber xwe ve ez gotinê wê xira bikim an ku tişteng dî danim ser de. Yanî ez Belê belê belê. Ez ez cem xwe dest pê dikim yanî kêmasiyê me bi xwe jî hene ji ber dema berê gelek tehdarî û zilmî hatine tu dibînî bi dehê strana bi sedê stranên kurdî xira kirine em bêjin muzîk muzîka tirkî avêtine ser de erebî avêtine ser de ji ber vê yekê jî ez Ez yanî hêvî Nasnameya xwe gelek stran belê belê mamoste Hesen nasnameya xwe neteweyî winda kir dema ku muzîkên cuda anî yên miletên din rêzgirtina me ji hemû awaz awaz û muzîka miletên din lê gerek taybetmendiya stranê dema ku folklorî be bê parastin yanî bi şêweya wê bi ritma wê bi reseniya wê. Ez ê ez ê hatibam ser wê xalê. Belê, Yani belê. banga min ji ciwana re, ji xorta re, ji rewşenbîra re her kes li vê çandê xwedî derkeve. Bi rastî jî Belê. çanda kurdî çandekê gelekê berfireh e, dewlemend e. Yani tu çi stranê, çi awazê, çi lehnê tu bixwazî tê de heye. Belê. Em dema berê gelek zehmetî û zorî û tehda li çanda kurdî hatiye kirin. Lê werê jî her û her ev çand hatiye parastin. Em hêvî dikin ciwanê me, xortê me, muzîkjenê me li vê çandê xwedî derkevin. Bi rastî jî çanda me em pê serbilind in, çandekî berfireh e û zimanê kurdî xweştir nîne. Yanî gor lêkolîna min ser de yanî zimanê kurdî gelekî berfireh e, çita bixwazî tê de heye. Ji hemî beşa Yani yê dîlanê, yê reqsê, yê çandî, yê kulturî yanî hemû tişt di zimanê me de heye. Gerek em li folklorê xwe xwedî derkevin her dem. Para Car cara em xwe jî dikevin kêmasiyê de mamoste. Yani ez behsa xwe şexsê xwe jî bikim em xwe jî dikevin kêmasiyê de lê derfet em hêvîdar em ê ser va ser va kêmasiyê xwe bisekinin. Belê. Gelekî baş e. Niha para berhemên para em bêjin tekstên folklorî Di berhemên te baş henin. Bawerim di şahiyên ku tu li dar dixe, ahengên ku tu lê amade dibe, para folklorî gelekî tê diheyî. Ev xalekî baş e. Em bipirsin rewşa ahengan çawa yê? Her wiha jî li rex vê jî nirxandina te ji dawetên niha çiqasî dawet dikarîbûn parastina van berhemên folklorî bikin? Ew dawetên ku vê yekê diparêzin yanî li ser wê tê sekinandin. Çi nerîna te? Xuyayê min kul û derdê te vekir. Me na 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 tamam e ne ne ez dixwazim te pirsê ser çand û kultura kurdî vê keyfa min tê. Belê. Bi rastî jî mamoste dawet û şahiya jî her mentiqekê cidayê mentiqa diye. Belê belê. Te nas kir. Bi rastî ne hem bêjin ne mawe giberê lê dîsa Em hewl didin gor taqeta xwe gor yanî em karin milet teqebil bike malbatin hene ailen hene keyfa we ji kurdî re tê bi rastî jî dema mesela em bêjin mentiqa Dêrikê stranên folklorî gerîlî em bêjin Çelebî û Demçin Ulya Avakin Serî Zavan û ev stranên heye kevn in bab û bapîrê me xwendine ev stran. Belê. Em jî heta niha jî em dibêjin lê mixabin cih nan nîne. Te nas kir mesela em bêjin li devera Hesekê, Amûdê, Qamişlo diçe em dibêjin yanî ne her kes teqebil dike. Mixabin aliyê Dêrikê dîlana kurmancî kêm e. Yanî em hêvî dikin ev ji hunermendê me yanî te nas kir biçekê bila Em bêjin Gerek gerek biçekê kurdîtiyê li pêş bê te nas kir yanî ev mîksa tu û tiştê em dikin jî yanî ez behsa xwe jî nav wa hunermenda de. Belê belê. Xala ku me anî ziman berî hinekî mamoste Hesen ku rewşa teknîkî gerek nebe sedemek neyînî bandorê li reseniya vê hunerê û vê muzîkê dike. Niha xalekî ez ê bêjim wê bide xuyanîkirin çiqasî Çawa em bêjin mesela ku gerek stranên folklorî di şahiyên me taybet dawet hebin gelo pirsek ji te re. Berê çawa ma berê em bêjin ahîngên bi hezarên mirovan gi amade bibin û stran lê bên gotin hebûn. Berê sedê salan tune bûn. Bawerim dawet bûn û civatên bi dehan yan bîstan civatên rûniştin çê dibûn û stran dihatin gotin. Li vê dekê tê xuyanîkirin rola dawetan bi demê re çawa karîbûn parastina van berhemên folklorî bikin. Nerîna te çawa ye? Mamoste tu rast dibêjî. Wek min ji te re got jî yanî tiştek wek berê nema. Te nas kir yanî teknolojiya zêde bûye. Ez dibêjim te dema stranek îro derdikeve roja dî digê bi hezarê insana ev stran. Û her kes dibêje û her kes wek gor xwe hesab dike û dixwîne û dibêje ya min e û bî ku ne strana wî ye. Dema berê jî em bêjin li gundikê dihol û zirne lê dixist bi seda yanî deng deng vedda tê ji bîra min yanî bavê min rehmetî digot digot yê ji wan meztir jî digotin digot li endî werê Seîdê Hemo li Cizîra Botabê dengbêjik bî. Got dema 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 li endî were stran digotin got dengî wî bi kêlometra diçû yanî nêzîkê Cizîra Bota dikarîn berdengî bireqse. Te nas kir? Ev mesele mesele yanî em bêjin teknolojiya zêde bîye û xortê me jî bêhtirê wê dawa em bêjin mêksa dikin û ev dikin. Ez ne dijî mêksa me temam tişt nabê. Lê lê tiştek li vir heye. Niha em bêjin berhemên çandî yê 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 em bêjin yê mamoste Mehmûd Berazî ew çêdikin yê wênergeha welat. Yanî miksê miksê kurdî çêdikin gelekî xweş e. Yanî ez dibînim tiştekî rast e tiştekî Kurdî kurdewarî ye. Yanî şûna wa weyvên erebî wa miksên em bêjin erebî ku ev tiştê me yê kurdî bikevin tê de. Mesela strana ez çûm gund mala kalû te dît hevalê keş dixwend û deng veda. Te nas kurdewarî ye hem hem dikeve bin xizmeta hunera kurdî de jî û dikeve bin xizmeta dawatê de jî. Te nas kir yanî milet jî pê Milet jî pê keyfxweş dibe. Ez bawer dikim çêtir e miksê erebî. Ez ne dijî gelê ereb. Me stran me bi hev re jî xwend. Me ji bo em wek min got jî em nav hev de dijîn. Milet têkil hev e. Bes dawet kurdî ye, dawet kurdewarî ye, dawet ne erebî ye. Te nas kir? Gelo û ev kêmasiya me ez behsa şexsê xwe jî dikim bila kes bi şaş fêm neke. Ez ew jî behsa xwe dikim nîkam hêvîdar in dema pêş de ev mesele hemî bên çareserkirin. Çawa wê bê çareserkirin li gorî nerîna te? Ji kê tê xwestin ku li ser vê yekê bisekin ta radeyekê em karibin vê vê kelepora xwe biparêzin taybet li dawetan gelo ji kesên ku em bêjin xwediyê dawetê tê xwestin yan yên ku şahiyan li dar dixînin Yan ji kê tê xwestin li gorî nerîna te? Yan ji hunermend tê xwestin? Mamoste dereca yekemîn ji hunermend tê xwestin. Belê belê. Hunermend tê xwestin. Sînor paşê paşê tev çandkarê vî karî rabê paşê azfê orga dikarin xizmetê bikin paşê yanî hemî bi hev re bibin arîkar kesek tenê nika çêke. Belê belê. Te nas kir yanî kesek tenê nika çêke. Belê. Gelekî baş e mamoste Hesen. Alo. Belê deng tê te mamoste? Eger tu nas dikî dîlana digavî he devera aliyê Dêrikê. Belê. Yek mix tê yek mix tê de nîne. Filklor, stranê filklorî ne, govenda wê digerê û xweş. Û xweş. An ku koçerî. Belê belê. Xweş jî. Yani mirov mirov dikarê ser va tişta bisekine. Belê helbet. Belê. Em bêjin wek ev e bar dikin dica sê ca me got kêmasiya me bi xwe jî kes Belê, belê. ez behsa xwe jî dikin yani Belê. êca tu nikarî xortên cahilên tên û qerebalixe û Belê. yani. Vê dema dema ku wilo her tişt bi lez diçe û rîtma bi lez belav bûye. Niha niha gelo çiqasî cihê ku te lê jiyan kir mamoste Hesen te behsa Eyndî werê kir. Çiqasî bandora ew devera han ew xwezaya han li te kir wekî mirovekî ku berî xwe bide hunerê û her wiha jî bawer im bandora malbatê jî li te hebû ku tu ji vî warê hez bikî warê hunerê. Belê belê. Rastî jî helbeta tesîra xwezayiya tebîetê heye wek hûn dizanin jî Endîwer jî em bêjin gundekî gelek kevn e yanî ez bawer dikim gundê Yekemîn e di mentiqê de dikevin bîna xwe de yanî wek cihê dîrokî jî lê heye pira bafir lê heye kaniya Xeydayê av dehê kaniya lê hene banê dewqelê seqlanê mema yanî girêdayê devera Bota ye. Her wiha Bota jî girêdayê Çiyayê Cûdî ye. Çiyayê Cûdî sefîna Nebî Nûh li ser de sekiriye. Helbeta xwe dewra xwezayiyê heye dengê de. Tena kir em tu wa kaş û kendala de em mezin bîne. Helbeta tu wa çûlû û zeviya de berê dehl jî hebîn, kanî seda hebîn. Lê mixabin vê dema taliyê de wek hûn zanin ziwayî ye jî çekê kêmasî lê çêbiye. Mînak ke ji te re bêjim yanî Dema tu çî Zaxo, Zaxoka Behdînan silavê me ji hemî hunermendê re hene. Kaniya hunermend e Zaxo. Helbet. Dibêjin sebeb çi ye? Dibêje ava ava xabîrî vexwarî dengî xweş e. Gelekî baş e. Bica yê me jî yê me jî mesela me ev e yanî me ava mezin vexwariye, seqlanê meman ve ava seqlanê meman ve vexwariye. Gelekî baş e. Yanî kaniyê me jî dewra vê tiştê heye deng de. Belê xalek giring dema me jî nemayî mesela ku bandora xwezayê gelekî li huner hunermend dike her wiha jî xalek heye belkî meselê lêkolînên hunerî eger bên behskirin çiqasî Taybetmendiya dengê hunermend girêdayî bi xwezaya wî. Her deverekî taybetmendiya hunermendên wê deverê heye. Niha dema me jî nema mamoste Hesen. Di dawiyê de berî ez gotina dawî ji te bixwazim. Gelo berhemên te di dema bê de çi planên te henin? Stranên me. Bi rastî Berhemekê me heye hema bijî li ber desta. Belê. Ser vê ser vê rewşa em bêjin dibê yanî ev banga rêbertiyê li viqa dinyayê kirî. Belê. Me tiştek welê hazir kiriye. Em hêvîdar in em jî bikarin piçekê xizmeta miletê xwe bikin. Dayik û bavê xwe Yên şehîda ev xwe ked û ev xwe bedelên giran dayîn. Em em li wan xwedî derkevin, li keda wan xwedî derkevin. İnşallah wê tiştekê baş bê ez bawer dikim. İnşallah. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Ez spasiya hewa dikim. Hemî endamên Bûyer TV her û her serkeftinê em ji hewa re dixwazin. Em hêvîdar in her demî hûn li hunermendê xwe xwedî derkevin. Li keç û xortê xwe xwedî derkevin bibê dengê dengê xweşiya gelê Kurdistanê. Û di dawî de jî em dixwazin ji bo hemî hêzên me yên Kurdî destê xwe bidin destê hev. Bi rastî jî miletê Kurd gelekî te'biye gelekî westaha ye. Yanî çi bakur, çi başûr, çi rojhilat, çi rojava e. Yanî ev banga birêz Serok Abdullah Ocalan û her wiha Serok Berzanî û her wiha General Mezlûm Ebdî û Serok Nêçîrvan yanî bi rêya va denga destê xwe bidin destê hev û em bigin azadiya xwe wek hemî gelan. Me tehda li kesî nekiriye û her û her gelê Kurd malê wan vekiriye ji bo hemî netew. Belê. Gelek gelek spas. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja Hesen Dêrikî tu me re bo biriya telefonê me behsa berhema te nû kir pîroz be û her dem tu serkeftî bî.